Ji stûdyoya Rêbaz FM guhdar û şopînerên me hêja li her derî dem baş. Niha demjimêr yek e bi dema Qamişlo Hewlêrê. Ez Elî Umer im, ez ê gerek nû ji nûçeyan ji we re pêşkêş bikim, di destpêkê de fermo giringtirîn ser nûçe. Berdevkê bi navê Desteya Danûstandinên Sûrî Yehya Al-Arîdî dibêje ku birayên me yên Kurd di sitemkariyeke dîrokî li ser wan hatiye û ew wekû welatiyên Sûriyê bê zirav û newêrek bûn piştevaniya Kurdan di pirsgirêka wan de nekirin. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye wê xwenîşandanekê ji bo piştevaniya girtiyên siyasî û yên nerînî di zindanên rejîma Sûriyê de li dar bixe. Li Girkêlegê PD dolabên hemû otomobîlan li ser cadeyan kilît dike û li ser dinivîse, Divê hûn li şaredariyê vegerin li jêr gefa desteserkirinê. Serokê rejîma Sûriyê Beşar el-Esed biryareke komarî derxist û tê de biryara derbarê leşkeriya neçar li Sûriyê serbar kir. Dem baş. Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriya wê xwenîşandanekê ji bo piştevaniya girtiyên siyasî û yên nerînî di zindanên rejîma Sûriyê de li dar bixe. Di daxuyaniyekê de li jêr navnîşana Dilsozî ji bo şoreşa Sûriyê ya pîroz, piştevaniya girtiyên siyasî yên Sûrî ku bi xebata xwe destanên qehremaniyê tomar kirine, Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriya bang li raya giştî û cemawerên xwe kir beşdariyê di mangirtina ku wê roja şemiyê heştê vê mehê demjimêr şeşê êvarî li bargeha rêxistina xwe ya li Hewlêrê were lidarxistin bikin. Di daxuyaniya xwe de Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriya sloganên Şoreşa Sûriyê şoreşa azadî û rûmetê ye, belê ji bo Sûriyaya berfirehnetew, belê ji bo Sûriyayeke azad û demokrat, hilweşandin ji bo rejîma xwîndar ya rejîma Esed bilind kiriye. Rojnameya Kurdistan hevdîtinek li gel berdevkê bi navê Desteya Danûstandinên Sûrî yên niha Yehya Al-Arîdî kir. Di wê hevdîtinê de Al-Arîdî dibêje ku birayên me yên Kurd sitemiyeke dîrokî li ser wan heye û ew wekû welatiyên Sûriyê bê zirav û newêrek bûn û piştevaniya Kurdan di pirsgirêka wan de nekirin. Rojnameya Kurdistan hevdîtinek li gel berdevkê bi navê Desteya Danûstandinên Sûrî yên niha Yehya El-Arîdî kir. Di wê hevdîtinê de El-Arîdî dibêje ku birayên me yên Kurd sitemiyeke dîrokî li ser wan heye û ew wekû welatiyên Sûriyê bê zirav û newêrek bûn, piştevaniya Kurdan di pirsgirêka wan de nekirin. Di hevdîtinekê de li gel Rojnameya Kurdistan ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, berdevkê bi navê Desteya Danûstandinên Sûriyê niha Doktor Yehya El Arîdî, derbarê şoreşa Sûriyê û rewşa Kurdan, helwêsta opozisyonê û Sûriyan bi giştî ji Kurdan û rewşa ku Sûriye gihiştiyê de, got ku wî qet bawer nedikir ku rejîm li ser wê asta tawanê be û her tiştê ku aniye serê Sûriyê û Sûriyan di van salên borî de bike. Lê dema ku sernavên ez ê desthilat bim yan jî ez ê Sûriyê ji nav bibim yan jî Esed yan bila welat nebe, ango Esed yan bila tu kes nebe hildan û dest pê kir, wê demê ez ketim wê baweriyê de ku ev rejêm xwedî asteke bilind ji tawanê ye. Ji ber wateya ku yan Esed yan jî bila Sûriya nebe û navê xwe bi Sûriya ve girê da xuya bû. Derbarê rewşa Kurdan jî Doktor Yehya El-Arîdî got, Birayên me yên Kurd ne rewşeke taybet in li Sûriyê, lê pêwîst e rewşeke taybet bana. Mal niha bi giştî di rewşeke têkçûyî de ye, hatiye wêrankirin, em hemî di bin sitemkariyê de ne û dem dema şoreşekê ye. Eger birayên me yên Kurd karibin xwe li ber vê babetê bigirin, xwe ragirin, asoyên xwe firehtir bikin, ku bibînin pirsgirêka Kurdî li Sûriyê beşeke ji pirsgirêka Sûriyê bi giştî, ew yek wê pir baş be. Û got jî, Em baş dizanin ku Kurd sitemkariyeke dîrokî li ser wan heye û em di wê asta newêrekbûnê de bûn ku me nikarîbû piştevaniya wan bikin. Yek ji pirsên ku Rojnameya Kurdistan ji Doktor Yehya kirine ew e, Şoreşa Sûriyê şikest yan na û gelo ma rejîma Esed bi ser ket? El Arêdî di bersiva vê pirsê de got, Şoreşa Sûriyê bi dawî nayê, ji ber ku şoreş ne leşkerkirin e û ne jî ol û teror û DAIŞ e, da ku em bêjin bi dawî hat. Şoreş amadekariyeke di nava mejî û dilê mirov de, bo guhertineke siyasî di pileya yekem de û rejêm qet serkeftin bi dest nexistiye, ji ber ku şoreş ne ku pirseke cografî ye, tevî ku eger rejêmê 100% Sûriya kontrol kir, rejêm bi ser nakeve. El-Arêdî serbar kir û got, Êdî kes vê rejêmê qebûl nake, tevî hemî şano û gotegotên bê ser û ber û tirsa xistiye di dilê xelkê de. Şoreş, şoreşa giyanê mirov e. Amada başiya mirov bo guhertinê ye û ew yek heye û rejêm xweş wê yekê dizane. Rejêma Esed tu destkeftin bi dest nexistiye. Û rejîm şikestiye ji destpêkê de dema ku berê tifing û çekê xwe da sînga welatiyên Sûriyê, dema ku nikarîbû bimîne û berdewam bike û piştevaniya hêzne dagîrker xwest ta ku li ser kursiyê xwe bimîne. Ya rast ew e ku miletê Sûriyê yê şoreşger bi ser ket û rejîm şikestiye. Derbarê egeriya êrîşa rejîmê li ser Idlibê û egeriya serkeftinê tê de, El Arêdî got ku Rûsya û Îran li Sûriyê temenê rejîmê dirêj dikin û temenê rejîmê bi temenê pirsgirêkan ve girêdaye û eger aramî li Sûriyê rû bide rejîm bi dawî tê û dema berevçûna çareya siyasî û dema berevçûna çareya siyasî ew dem dê rejîmê bi dawî bîne bêguman û rejîm xweş dizane. Rejîm dijî sê milyon sivîl û bi dehezaran çekdar li Idlibê pêk bîne. Ji ber wê şerekî tund û bihêz be. Lê rejîma Esed pişta xwe bi Rûsya û balafirên Rûsî bihêz dike. Çavê rejîmê li Rûsya ye ku ezmûna Groznya lê Idlibê bi kar bîne û ez nizanim eger Rûsya wê wê ehmeqiyê û tawanê bi kar bîne yan na. Partiya Yekîtiya Demokrat, PYD, di kiryarên xwe û ferzkirina bacên corbicor li ser welatiyên Rojavayê Kurdistanê de berdewam e. Herî dawiyê jî cûreke nû li ser otombêlan ferz kiriye. Doh sibehê welatiyên bajarokê Girkêlegê Rojavayê Kurdistanê li ser dîmenek û kiryareke nû ya PYD'ê şiyar bûn ku dolabên hemû otombêlan hatibûn kilîtkirin û li ser nivîsandibûn, Divê hûn li şaredariyê vegerin li jêr gefa desteserkirinê. Welatiyekî bajarokê Girkêlegê ku nexwest navî were eşkerekirin got ku dema ew li şaredariya Girkêlegê ya PYD'ê vegeriya 2500 lîreyên Sûrî li jêr navê baca rawestandina otombîlan li ser cada giştî jê standin. Wî welatiyî her wiha got ku PYD bê agahdarî yan ragihandina tu biryaran derbarê vê yekê ji nişkê ve dest bi kilîtkirina dûlabên otombêlan kiriye û pereyan ji xwedanên wan otombêlan distîne. Li Rojavayê Kurdistanê berdewam PYD bacên cor bi cor li jêr gelek slogan û navan ji welatiyan distîne û her kesê wan pereyan nedê rastî gef û sizanê tê. Amadekirin û liv û tevgera hêzên rejîma Sûriyê û milîsên bi ser ve ji aliyekî ve û çekdarên li Idlibê dimînin ji aliyekî din ve bo şerekî çaverêkirî metirsî ji encamên karesatekê li ser sivîlan li Idliba Sûrî tê pêşbînîkirin. Derbarê wî şerî jî gelek bang û helwêstên navdewletî hatine der. Di vê raportê de em ê dawîn helwêstan bibînin. Amadekirin û liv û tevgera hêzên rejîma Sûriyê û milîsên bi ser ve ji aliyekî ve, çekdarên li Idlibê dimînin ji aliyekî din ve bo şerekî çaverêkirî, metirsiyê ji encamên karesatekê li ser sivîlan li Idliba Sûrî tê pêşbînîkirin. Der barê wî şerî jî gelek bang û helwêstên herêmî û navdewletî rojane têne der û ev jî helwêstên herî dawî ne. Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan li ser giringiya alîkariya welatê xwe li gel Rûsyê der barê egeriya bikaranîna rejîma Sûriyê bo proseyeke leşkerî li ser Idlibê tekez kir. Kanala Xeberturk li ser zarê Erdogan roja Sêşemê got ku di vê demê de alîkariya di navbera her du welatan de giringiyeke taybet li xwe digire. Erdogan serbar kir û got ku eger Idlib rastî êrîş û topbaraneke bi rokêt û mûşekan hat, xwedênekê dê ew yek bibe komkujiyek û dê xelk bi awayekî sereke berev Tirkiyê ve birevin û ji ber wê yekê divê em rê li ber wê rûdanê bigirin û li çareyekê di riya danûstandinan de bigerin. Amaje bi lotkeya sêalî ya Tirkiye, Rûsya û Îranê kir û got, dê ew lotke çareyekê derbarê Idlibê bibîne. Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Bombeo jî tekez kir ku Amerîka ji navbirina terorîstan li bakur û bakurê rojavayê Sûriyê karekî giring dibîne û helwêsta xwe li gel Rûsya derbarê hebûna wan li Idlibê dide xuyanî û divê ew terorîst nemînin da ku terorê li cîhanê belav nekin. Serbarî ku Amerîka bi hêviya ku çareserkirina Idlibê bi çareyeke deblomatîk were çareserkirin. Her wiha Mike Bombeo peywendiyeke telîfonî li gel Mewlûd Çawîşoglu derbarê Idlibê û egera êrîşa rejîmê li ser kiribû. Derbarê şerê Idlibê çaverêkirî Koşka Spî jî ragihand, ew soz dide ew ê bersiveke bilez bide û bi şêweyê ku bixwaze eger rejîma Esed çekên kîmawî li Idlibê bikar bîne. Berdevka bi navê Koşka Spî Sara Sandrez di daxuyaniyekê de got ku Amerîka ji nêzîk ve rewşa Idlibê ku bi milyonan sivîl di bin tirsa êrîşekê de bi piştevaniya Rûsya û Îranê ve dijîn, dişopîne. Ji aliyê xwe ve, berdevka bi navê Hevpeymana NATO'yê Oana Longisco daxwaz ji hemî aliyên pêwendîdar li Sûriyê kir ku xwe ragirin û tu biryar û gavên rewşa Sûriyê bi paş bixin nekin û got jî. Got tevî ku hêzên NATOyê li Sûriyê tune ne, lê NATO piştevaniya çareya siyasî li Sûriyê dike. Her derbarê şerê Idlibê, Serokê Îtîlafa Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê Ebdurrehman Mustafa di lêdwanekê de ji Ajansa Anadol ya Tirkî re banga parastina sivîlan li Idlibê û egeriya rûdana proseyeke leşkerî li deverê kir û got ku viyana çekdarên opozisyonê bihêz e, moralên wan bilind in û eger rejîm bi ser Idlibê de were dê qelenekî buha bide. Mustafa serbar kir ku her kes û aliyên baweriyê bi mafê mirovan dikin divê silametiyê û parastina sivîlan li Idlibê di pêşiya berjewendî û karên wan de be û ew wekû îtîlaf wisa li wê rewşê dibînin. Mustafa got jî, Eger şerê li ser Idlibê bê kirin, dê bibe babî sokak û deverê bi giştî têk bibe. Serbarî ku rejêm tanha niyaz dike êrîşî Idlibê bike û xwe ji çareya siyasî li Sûriyê bi paş bixe. Di navbera egeriya wî şerê çaverêkirî û rêgirî li ber rûdanê, çarenvîsa bi milyonan sivîl li Idlibê û nexşereya guhertina bi destxistina xaka Sûriyê ji aliyê hêzên rejêma Sûriyê û opozisyonê ve hîn jî giravî ye. Elî Omer. Serokê rejîma Sûriyê Beşar El Esed biryareke komarî derxist û tê de serrastkirineke derbarê leşkeriya neçar li Sûriyê serbar kir. Li gorî wê biryarê welatên ku lêborîn ji tevlîbûna leşkeriya neçarî ya Sûriyê wergirtina ji mafê wan e, erêkirin li ser derketinê ji welat ango rabûna bi geşteke derveyî welat wergirin bê ku li rêveberiya leşkeriya neçar vegerin. Wezareta Berevaniyê ya Sûriyê di destpêka vê mehê de biryarek derxist, mercên paşvexistina xwendekaran ji leşkeriya neçar lê xwe digire û giringtirîn xalên wê biryarê ku ew ciwanê xwendekar temenê yasayî derbas nekiribe, ew jî 22 sal in. Guhdar û şopînenêrên me hêja nûçeyên me ber bi dawî hatin. Berî em bi dawî bînin dubare em ê ser nûçeyan bêne bîra we. Berdevkê bi navê Desteya Danûstandinên Sûrî Yehya El Arîdî dibêje ku birayên me yên Kurd rastî sîstemiyeke dîrokî li ser wan de hatiye û ew wekû welatiyên Sûriyê bê zirav û newêrek bûn piştevaniya Kurdan di pirsgirêka wan de nekirin. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye wê xwenîşandanekê ji bo piştevaniya girtiyên siyasî wê nerînî di zindanên rejîma Sûriyê de li dar bixe. Lê Girkêlegê PD dûlabên hemû otombîlan li ser cadeyan kilît dike û li ser dinivîse, Hûn li şaredariyê vegerin li jêr gefa desteserkirinê. Serokê rejîma Sûriyê Beşar El Esed biryareke komarî derxist û tê de biryar derbarê leşkeriya neçar li Sûriyê serbar kir. Her şad û bextewer bin.